Bînerên me di pêncî heyva Sibatê de du Kurdên ji bajarê Qamişlo ku ev 45 sal in li bajarê Şamê dijîn û mala wan li wê derê ye hatin kuştin. Bi taybet kesê bi navê Etiya ya 65 salî her wiha kesê bi navê Hesên yê 72 salî ku her du hevjînê hev bûn ev 45 sal in li Şamê dixebitin hatin kuştin û agahî ji malbata wan re hat. Ji aliyê kesên nenas ve hatine kuştin. Heya niha jî nezalaliyek di bûyerê de heye. Kes nizane ji aliyê kê ve hatine kuştin. Ji xwe doh cenazeyê wan di saet 11 bi şev de gihîşte bajarê Qamişlo. Niha jî ew li goristana Hêlîliyê ya li bajar niha cenazeyê wan danîn û defin kirin. Niha lawikê wan Ebêd Osman bi me re hazir e. Em ê hûrgulî û detayên vê bûyerê ji wî bipirsin. Kerem ke vê derê destpêkê bire serê we sax be. Sax be xwam sax be. Te bi wan re li Şamê bû, mala te jî li wê derê ye. Ev bûyer çawa bû? Yanî hûn dibêjin kê ev bûyer pêk hat? Dinya xera bûye li wir xwa me. Heçê hey silah destî de ye. Bila xera bûye. Siba ez hatim cim ca xwe bavê xwe min dîtin mirîne. Fîşeka 8:30 mirine. Me hîn qatilê xwe nas nekirî. Jo çi kuştine jo ekîd diziyê çi çaratê me bi kesekê re tune û ev e. Em giş ser vê riyê ne. Hîn me tiştek nas nekirî wek mesela wele. Hatin tabîbê şer'î wa hatin û çi nedan me heya tabîbê şer'î li wan nere got em ê tehqîq mehqîqê bikin. Ka min em tiştek dist wa derkeve ma Xwedê dist wa derneket jî em eweda xwe ji Rebbil Alemîn dixwazin. Ewel derbe ez çûm derî ji min re venekirin derba duwa ez çûm layê min çû got ya bo deng ne ji kalikê min ne ji pîrika min tê ez çûm ewilî jorê min celta li wa xistî got dûra min li hundir nerî derbê fîşeka û dagirtî min got xwîn ji wa hatî celtayî asarê celta û dizwaratî min dî derbê fîşekan zêdî neh fîşeka li wa xistine. Bayim sê fîşek û cam şeş fîşek. Jo çi ez nas nakim. Hemû jî di rûyê wan de. Ebeden erê wala sûnda welahî di do yek distê camî de yek ber sêngayê de yî. Yanî yanî întîqam ez berê zanim yanî em nikarin bes em nikarin bê filan kesê. Întîqam întîqam ji eyla me kirin û selama Resûlullah. Xerabtir bûye camê xerabtir bûye do jî mişter got yanî ser 25,000 însan ji elewiya winda bûne. Ji xeynî îca êk hatî kuştin û ê îqtîsabê û ê ê ê nehbê û ê diziyê û ê heba û ê heşîşê ev ne ev ne ev navê nabe dewlet nabe dewlet ne dewleteke dewlet ne bi vî rengî yê. Ha tirs û pirs nemaye îsabe ne giş bûye îsabe dewleta me giş bûye îsabe yanî niha kal vê de kêm gepik nakê xwe dixwin bi xêra zarokê xwe bi xêra şehîdê xwe em dixwin bi xêra YPK'ê em dixwin bi xêra Qesedê em dixwin em rûniştîn li malika xwe.